كانت عندي علاقة بشخص علاقة حب بسبب عفو سهير خانمەکە 17 ساڵیە بوو پاراستنا ژیانەوەی پابند بووین و سەرچاوێ نەدەرێخین. ئەف خانمە ئێکەشوان قوربانیان و کەفتە دەستێ تووڕە گروپەکێ بازرگانên مرۆڤان. لێوەک ڤەدگێڕیتن ku خوشبەختانە پۆلیسên عێراقی شەوە ڕفاندناوێ digel du xanmên din azad. من پەیوەندیەک ئەڤینیە دگەل کەسێکی هەبوو و di derengama wê de min xwandin û malbata xwe bicihêla û em rê keftin ku digel wî biçim ji ber ku wî peyman dabû min ku min bixwazî. Lê li dawiyê bû min derkeft ku ew nel dîvxwastina min e û ez neviyayme. Rojekê polîsan di helmeta pişkinînê daşiyan wî kesî û 5 kesên dî ku li gel wî bûn desteser bikin. Ez û du xanimên din hatîne azadkirin û bû me derkeft ku mebesta wan ew bû ku bazirganiyê bi me bikin. Senterê Iraqê dij bi bazirganîkirina mirovan radgehînitin ku li çend mehên borî da 20 tûrên tawanbarên bazirganîkirina mirovan destnîşan kirîne û tu raporta dahatî da dê amaja bi zêdebûna wan tûran ketin. شیان ku torên bazirganîkirina mirovan destnîşan bikin û di tişrîna borî da em şiyayên 15 torên bazirganîkirina mirovan aşkira bikin. Di van nizîkan da me raporteka dî amade kiriye û dê belav bikein ku zêdeyê 40 torên bazirganîkirina mirovan têda aşkira dikin. Berfirehbûna diyarda bazirganîkirina mirovan li Iraqê beref zêdebûnê daye û qurbaniyan van tawanan zarûkin ku bûkarê kûdeyê û xastinê bikartînin û aliyên din jî afretin. ku bûkarên leşfirûşê bikartînin û yê jê wan 16 salî kêmtir bu dervey Iraqê têne firûştin. Wildûr da Komîsyona Bala vê diyardê bi metirsîl qelem didet û radgenîtin ku lahenên peywendîdar net astê kontrolkirina van tawanan in. العراق عند بعض المؤسسات Di hindek dezgehan daye hatiye ragihandin ku Iraq di rêzbenda xirabtirîn welatê nêvdewletî daye û me lijneyek bilind da mezrandiye bûne hêlana tawanên bazirganîkirinê bi mirovan. Çendîn car me ev tawane dest nîşan kirîne me pirêkên fermî û mîdyayî derxas kiriye ku ev lêjine bêhte çalakirin lê mixabin heta nike bê çalakî maye. Serokê Lêjna Jînge û Tenduristiya Pelemana Iraqê radgenîtin ku ev diyarda metirsiyeka mezinet komelgeha Iraqî da û dibît hemî layenek kar bû kontrolkirinayê biketin. تيفيا شانك وزاري يا خلية أزمة وزاري بتقرير دانش لاي أنجومني وزيران عراقي أم جي وك برلمان أم هندا مقترحة ياسا أم دربخين كو أم هشتازي بشين كو أفي موضوعي كنترول كاين Demê me pirsiyar peyvdarê fermiyê Wezareta Navxweya Iraqê kir ku Iraq rêzbendiya destpêkên tawanên bazirganîkirina mirovan edber siva xwe da. Ev rêzbendiya Iraqê red kir û Iraq bi pila duê destnîşan kir. هذا التصنيف اف رزبندیا و اف پیوات چو راستی جرانینن ایرو عراق در رزبند دا پلا دویدیا و عراق دجی چندین ولاتان پیشکفتی ترا دبواری بجه اینانا یاساین تایبت دبابتی بازرگانی کرنا بمروفان. Berfirehbûna diyarda bazirganîkirina mirovan li Iraqê beref zêdebûnê daye û qurbaniyên van tawanan jî zarok û xanim in ku di jêr jiyê yasayî ne û ji layenê dehan grûpên namirovayetî bazirganî pêtêne kirin û navaroka vê diyardê vegeryaneke bû çerxên bendiyê û firûtina mirovan e. Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.